Belê temaşevanên birêz li ser belavkirina nûçeyek dûr ji rastiyê li ser pêşmergeyên leşkerê roj ku li ser hin malper û rûpelên ser bi PYD û PKK ve hatine belavkirin tê de amadebûna leşkerê roj di beşdariyê di şerê Ukrayna de belav kirine ku ev nûçe ji rastiyê dûr e. Vê babetê li gel mêvanê xwe Welîd Hec Ebdulqadir gotûbêj dikim nivîskar ji Dubeyî tevlî min bi. Birêz Welîd hevdema te baş be. Ji xwe ev ne cara yekê ku êrîş li ser leşkerên roj tê kirin. Ji ber çi aliyên ser bi PKK ve êrîşî pêşmergeyên leşkerê roj dikin bi berdewamî. Dizanî xwe mesela PKK û kesên ku piştgirtina wê dikin ango bîr û baweriya bi ramyaniya PKK tê kirin. Ew tim di wê babetê de ne, û kesê ku ne bi wan re bê maneta wê dijmin e. Lê bi rastî tiştekî gelekî cihê behtê ye. Gelo yanî ew xwe dibînin di sîkolojiya wa de û di ramyariya wa de ew karin xwe bibînin û ew leşkerên gorî xwestinê ne an teht teleb em dilahizînin mesela li gelek ciya felen ew bûne kesên ku gor daxwaza mesela Hêz nêzî tir diçin dike şer dikin weke Sincar heger Şengal bê heger Mexmûr bê heger heta li ser sînorê Îranê bê û bi nefs el weqt di hundir wê Sûriyê de jî em dizanin mesela gelek cara bîna alîke alîgêrê çi terefî. Mesela wan û maze pêşmergê roj bi rastî gelek caran jî tiştin têne gotin cihê ne bes mixabinî ye cihê rûreşkirina wa ye ku cardî mirov li wan nagire, mirov ew kesê ew keriyê ku li dû wa dimeşê û çawa meselen dikarin heta vê derecê bîr û baweriyê van sexte gotina an sexte tewsîfa meselen belê. Birêz Welîd, ji xwe ev ne cara yekê ye ku tomet û em bêjin nûçeyên dûr ji rastiyê arasteyê leşkerê roj tê kirin ji aliyê PKK ve û baskên bi ser ve be. Lê ji ber çi yanî sedem çi ne ev tomet di vê demê de arasteyê leşkerê roj kirin ew jî tometa amadebûna leşkerê roj di şerê Ukrayna de yanî beşdarbûna wê di şerê Ukrayna de. Tu zanî xwişka min ew dixwazin çi çi babet hebe ku xalên reş bînin ser hêzên pêşmergê roj û nemaze îro mesela em pê dizanin di Sûriye de Sûriye emeliyên biya yek wîlayetekê Rûsî û weke tu bêjê huzûra Rûsî û hebûna wê xwebûna wê li ser û şara wê li ser rejîmê jî ve herbet wê berê xwe bidin û û îro Rûsya jî çi kesê ku diçe piştgêriya Ukrayna dike an beşdarî wê şerî dibe li hemberê leşkerê Rûs tê kirin disekine ew vê babetê herbet yanî bi kar tînin bi rengekî îlamekî reş lê ele esas ino mumkin înîkasa xwe bike li ser rejîma Rûsî ku ew jî bikarê muwaqifa bikin. Çi xala ku ew dikin dizanî xwe ne bes weke tu bêjî xalekî leşkerî tenê dixwazin reş bikin li hember ku ew bêhtir dixwazin ew daîra li dora pêşmergê roj û ew bingeha wê û civata ku hawîrdorê wê dixwazin wê jî bêxin di astankiyê de meselen li hemberê van rejîma weke rejîma Rûsî bê an rejîma Sûrî bê. Baş bi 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 nerîna te yanî bi vê tometê em bêjin ragihandina PYD PKK dixwaze çi rastiyekê li pêşiya raya giştî veşêre dema ku nûçeyek bi vî rengî belav dike? Ma çi rastî li cem we heye xwehan heta ku meselen ku bikarine weke tu bêjî rolekî bilêzin an civat de yanî mîdya tevgerên welê an heta ser serdestê dewleta jî meselen weke tu bêjî rejîma Sûrî an rejîma Iraq an tecarubê rejîmê ser vê sîstemê rabîn ew tişta ji wa re muhim e ew keriyê golduwa wê bêje û dîsanê gotina Goebbels tê bîra min ro wê bêje derewa bike derewa bike derewa heta tu bi xwe derewa xwe bawer bikî feyê wan ew weke dermanê rojane ye dixwazin bes keriyê li dora xwe û daîra kesê ku mejiyê wa mejiyê masiyê bê Yanî di riya xwe herê û û govegere riya xwe ji bîr bike. Yê wa ev. Ew dixwazin tesîrê li wan bikin. Lê her kes dizane yanî însanê ku însanê ku ne di sosyal medya de be ne di vî demê hinê de be û exbara û nûçe û ev ê cîhanê neşopînê jî wê xweş di wê baweriyê de be ne gotina hinê tohmet esas jê re nîne çimkî ti girêdan di mabeynî Kurdistanê û nemazer leşker pêşmergê roj û Ukranya an Rûsya an vê şerê hinê Rûsya ne hewcê heta Rûsya bi xwe ne hewcê muqatilîna ye. Ukranya mumkin mutetewîn jê re lazim bin. Lê Rûsya her kes difikirê ku xelkê xwe bi erzanî nedê kuştin illa PKK PKK û PYD tu dibînî çi ciyê ku hema bes muqabilî wê bitro dolar hebe an bikarin 2000 dolar biçe biçespînin 1500 lîrekin qendîlê û 500 bidin pênc dehayê ku di şer de bikevine. Fete di baweriya min de istihdafa wa ya yekemîn tim ew keriyê ku li dora wa ye ku ew kerî her bimîne di wê xewnê de û her ji wa re bidê ber çepka û gotinê we bîr û bawerî. Birêz Welîd, ez ê gotina xwe dubare bikim. Ji xwe ne cara yekê ye ku êrîş li leşkerên roj ji aliyê serkirdeyên PKK be, ji ragihandina wê be tê kirin. Her dem û demekê êrîşî leşkerê roj dikin, nûçeyên dûr ji rastiyê, tometên dûr ji rastiyê arasteyê wê dikin. Ji bilî wê jî fişaran li malbatên pêşmergeyên leşkerê roj jî dikin. Yanî ji ber çi PKK û baskên bi ser ve ji leşkerê roj ditirse. Leşkerê roj çima tirsiye li ser PKK û baskên bi ser ve li Rojavayê Kurdistanê dirust dike heta ku bi vî rengî êrîşî wê dike? Anê xweha min pirsa te gelekî girîng e û bersiva wê jî di hundir wê pirsê bi xwe de ye. Ev hêza hinê hatiye, ev partiya hinê, ev grûpa hinê hatiye li ser xaka erdê Kurdistanê ku her hêza yekemîn Li çi di warê siyasî de bê, çi di warê leşkerî de bê, ew qebûl nakin ku yek hêz hebe an heta grûpekî çekdar biçûk jî hebe ku li ser xakê li hemberî wan rabe. Tê bîra me di tecrûba Kurdistana Sûriye de destpêka şoreşê 2011 ketîba Şêx Meşûq bi xizna wî, ketîba meselen Tehsîn Hemo û dîtir ewa bi unfekî gelekî xurt kir. Xwestin ku fikrê bikaranîna weke tu bêjî grûpên leşkerî xeynê ê ku nîzam û PKK bikarê bikar bîne. Mixabin ev ne bes li Kurdistana Sûrî. Em vegerin heta di dema damezrandina wa di 1976 de Dema munezema xwe ya Apo guhartin kirin Hizb Ummal Kurdistan û çawa mesela menzumatê museleh çêkirin weke grûpê çeta di hundir wê bajara de û evê de tesfiyat tesfiyat nê gelekî xurt kirin û çi ciyê ku çûyînê de şerê ku li Kurdistana Iraqê kirîn ê berê 1990 ê ku heta li sînorê Kurdistana Îranê û Iraqê her divê weke nû Şingalê de jî. Yani Şingalê de ew çend grûpê wan an heta eger hêzên yê wan ma li Mexmûr jî tim berê xwe istihdafê dikin lê no ew di bin destê dijmin de ne weke remote control wê tu bibê tê bibînî jî pêşerojê weke nimûnet li Kurdistana Sûrî rejîm bi dawê pîlekî wê wa ka çawa û anîne hundir wê Kurdistanê de welê wa rawestîne jî fe ew daîmen karê wa muzdewec e. Yek jê şerê çi avakirinek leşkerî di hundir welat de bê kirin ya di duwê jî bibine destekê rejîm an bibine nobedar ji hêzên wa yê bela kir. Belê zor spas ji bo mêvanê me Welîd Hacî Ebdilqadir nivîskarê Kurd ji Dubey bi awayekî rasterast li gel me bû zor spas li ser axaftinên te.